Rêveberiya Xweser ragihand ku şerê li Bendava Tişrînê bi dawî hat. Wî şerî nêzîkî sê mehan dirêj kir. Di wî şerî de gelek kes şehîd bûn, gelek kes birîndar bûn. Yek ji wan şehîdan şanogerê Kurd Bavê Teyar bû. Rêveberiyê got HSD dikaribû bendavê biparêze. Li dijî dagîrkeriya û êrişa Tirkiyê jî ew bendav bû semboleke berxwedanê. Piştî rêkeftina di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şera de êdî şer li bendavê bi dawî hatibû. Ehmed Îhsan Feyyad El Hawis weke Ebû Hatim Şeqra jî tê naskirin. Tawanbarê şehîdkirina siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef e. Hûn dîmenên wê li pişt min dibînin. Ev kes evî li kêleka Hevrîn Xelef yanî Ebû Şeqra ji aliyê Amerîka û Ewropa ve weke terorîst tê naskirin. Di sala 2021 de Wezareta Xezîneya Amerîka ew ceza kir. Niha binê çi bûye? Niha Wezareta Berevaniya Sûriyê ew kiriye Fermandarê Giştî yê Firqeya 86an li Dêrezor, Hesekê û Reqa. Ebû Hatim Şeqra ji ber binpêkirinên li dijî mafên mirovan û pêwendiya wî li gel DAIŞ'ê ji aliyê Amerîka ve hatiye cezakirin. Amerîka dibêje Hayes yanî Ebû Şeqra bazirganî bi jin û zarokên Êzîdî jî kiriye. Her wiha endamê berê DAIŞ'ê di nava Ehrar û Şerqiyê de jî bi cih kirine. Hevrîn Xelef, Werim ser pirsa Hevrîn Xelef, ev keça Kurd ya ji Dêrîka Hemko endezyar bû, seroka Partiya Sûriya Pêşerojê bû. Roja danzdeh meha dehan sala 2019 li ser riya M4 di 35 saliya xwe de ji aliyê çekdarên Hatim Ebû Şeqra ve şehîd bûbû, du pasewanên wê jî şehîd bûn. Berdevkê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS Fêsel Yûsif ji Rûdawê re dibêje ku ew ê di demeke pir nêzîk de li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî bicivin. Fêsel Yûsif got, Êdî tu pirsgirêkên wan û PYD û partiyên din nemane û heta niha aliyên siyasî pîrozbahiyê li hev dikin ji bo sazkirina Konferansa Yekrêziya Kurdî ku li Qamişlo roja 26 ê meha derbasbûyî meha çaran çêbûbû, tê de hemû partiyên Rojavayê Kurdistanê û kesayetiyên naskirî yên Kurd beşdar bûbûn. Dilxwaz Mihemed peyamnêrê Rûdawê ji Şamê li gel min e. Dilxwaz bi xêr hatî. Di derbarê avakirina şandeke Kurdî de û serdana wê şandê ji bo Şamê çi zanyarî li cem te hene? Belê Dilbixwîn demê te baş be. Li ser pêkînana şanda Kurdî ya ku werê Şamê û digel em bijin îdareya Şamê guftûgo bike li ser mafê Kurdan li gorî zanyarî ku destê min de ne navê kesê di nava wê şandê de hatiye pişniyarkirin li gorî ew zanyariyên ku ew nava beşek ji wan hat yanî bijin razî bûne li ser wan navan. Dabişkirina navan jî di navbera aliyên Kurdî de bi vî rengî hatiye dilbixwîn ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî dê sê kesan ji rêzên xwe tevlî wê şandê bike û karê kesekî wekû serbixwe ji aliyê xwe ve destnîşan bike. PNK'ê jî bi heman rengî karê sê kesan di nava wê şandê de destnîşan bike ji kesên xwe û kesekî wekû kesekê serbixwe wê jî destnîşan bike, piştniyar bike ji bo cihê xwe di nava wê şandê de bibîne. Ji aliyekî dî ve kesek heye wek ku nûnerê Fermandeyê Giştî Hêza Sûriya Demokrat dê ew jî cihê xwe di nava şandê bibîne, kesek dimêne ku ew kesê jî dê wekû nûnerên revenda Kurdî yên derveyî welat dê ew jî di nava şandê de cihê xwe bibîne. Ew zanyarî ku min dest xistine şand nav beşekê mezin ji wan navê ku di nava şandê de yê ku beşdar bibin û guftûgoyê digel Şamê bikin. Hat yanî razamendî li ser wan hatiye û biryara ji niha heta domahîka vê hefteyê ew şande bi timametî werê pêkînan û navê wan werê ragihandin. Ji aliyekî dî ve şanda heftkesî ya ku Rêveberiya Xweser destnîşan kiribû ji bo ku danûstandinê digel Şamê bike biryara di ve her du rojan de bi serdanekî bigihine Şamê û digel îdareya Şamê hinek guftûgo bikin yan jî wekû rêxweşkerekî ji bo wê şanda Kurdî hinek danûstandinê bikin. Beriya bêjin beriya du roj ez karim amaje wekê bikim ku şandeke rewşenbîriya Rêveberiya Xweser li Helebê digel hikûmeta Sûriyeyê li wê derê civîneke wan jî hebû li wê derê jî hinek danûstandin di navbera wan de çêbû. Em karin bê wê yekê jî bêjin ku rêkeftinek jî di navbera wan de çêbû lê ew civîne dûrî çavê ragihandinê bû çi em bêjin Mijara yan jî xalên sereke ku di navbera wan de hatine danûstandin çi amaje pê nehate kirin. Xaleke dî heye dil bixwîn ez dixwazim amaje bo yekê bikim ku renge di vê hefteyê de bê Rêveberiya Xweser bi rengekî fermî ofîsa xwe li Şama paytexta Sûriyeyê veke. Eva ew zanyariyên giştî bûn yê ku belê ev ew zanyariyên giştî bûn li ser Hem pêkînana şandê û hem mijarên ku em bêjin li Şamê were giftugo kirin. Gelekî spas Dilxwaz Muhammed peyamnêrê Rûdawê.